Roj baş bîner û radyoguhdarên hêja. Dîsa roja dike şembiye Mezopotamya TV. Birayê me hunermend Hemîd Mistefa zehmeta weşana vê dikişîne. Zindî temaşa me dikin. Ez ê bo radyoyên xwe dest pê bikim, qeyd bikim, tomar bikim û jê bibînin. Yanî hem bo radyoya hem jî bo temaşavan û bînerên hêja û xweştevî ser Facebookê û her wisa Mezopotamya TV û dikarin bibînin. Heval em amade ne bira. Tamam. Radyoguhdarên radyoya carna ha ne hemû carê radyoya hindik lê rindik. Merheba ji te re çi hal hal halê nêriyê kalê ser kendala an jî xweşhala hêvîdar im ve xweşhal be ji xewê rabûna tiştê xane nexane nizanim ya birçîna ya mîna mij sporê hatine çayekî nehna û pûngê danana û dipeyivin mijara îro vêca radyoguhdarên hêja çare dike em ne bi hev re ne hûn li mal in em li vir ne em rûniştine hûn ser pêya ne mijara îro behsê bext û şans û tale bext û şans û tale gelo şans ya bext Mirov hin cara heye hin cara nîne ji bo ku pir cara hebe mirov çi bike. Yanî çi guhartinên biçûk mirov çêke ji bo ku şans û bextê mirov hebe di hindek kara de, di hindek tişta de. Hem gotinên dêw û dapîr û kala, gotinên pêşiyan e, hem jî yê psîkolog û deronnas û civaknas e. Em ê bidin ber hew kanê em ê bikarin akam ya netîcekî Çawa jê derxînin? Berî her tişt em herin ser gotinên dê û dapîr û kala bav û kala kanê çi gotine derheqa şans û bext. Bêjin bext miriye radike ser text. An jî dibêjin bext mirovan radike ser text. Bext nadim bi text. Bextê direvîn nîne. Mêvanê direvîn carekê dixwe firevîn. Bextê min di her tiştî de reş e lê di zebeşê de spî ye. Bextê reş meriva dike nexweş. Bextê Rûmê tune ye. Yanî bawerî bi Osmanliya nayê. Roma reş Tijî heş hin hûj ew berdewam dike yanî dewama rûme reşa kişin kişin bêbextî û zulm û zorbêjî û talan û yalan û rişwet û hûj yan Tirkiye kişin berdewam e. Bêje bextê te hebe pisîka te jî vê nêçîrvan ba. Bextê xelkê reş e lê yê min reş û baş e dibêje. Şansê te pîs be didanê te vê di kulkê da bişkê. An jî dibêje şansê min tune ye û ba me Urmiyelî dibêjin şansê min tune bira bextê min tune ez biçim ser behrê ew ê behr çik be wê zeha be dilopekî avê tê de nemîne bi qasî zirretil misqal. Neyse ev e gotinên pêşiya bûn yê dê û dapîr û bav û kala derheqa bext û şans û tale. Niha em bên kanê psîkolog deronnas çi dibêjin? Çawa mirov dikare bi çend guhartinên biçûk gelek cara bibe xwediyê şans û bext rûnê ser text, textê kêfxweşî û lezzet û muhbet û harîkarî û û û û tiştê baş neyê giçin xerab. Psîkolog û derûnnas ya ez bêjim civaknas çar xala didin ber çava ew jî dibêjin yek hergaw dibêjin lêguher be yanî fleksîbel ya farsî dibêjin înîtafpezîr be. Erebî ez bawer dikim merin merin. Mala we neşewite evê ku piranî Bakurê Kurdistanê Tirkî jî dibêjinê esnek yanî esnek be. Fleksîbl be yanî çi? Yanî wextê Xwedê nekirî tu diçî ser cadê diçî gişin gişin qezayek çêdibe erebeyek biskilêtek kişin çi zanim. Hevala te bi nalika bi solan kişên berdad û te serê te xistiye te bê awakî re nebêje aha şansê min tune bû heke ez vê rêkê de hatibam wilo nedibû aha min sibê zû kerîşkeke reş dîtiye heke min ez vê rêkê de nehatibam ew nedibû yanî negatî nefikira bifikire bêje Xwedê Allah çok şükür ku xirabtir nebû. Ku erebe çû xwe canê min ma çi bi serê min nehatiye. Gere îlla pozîtîv li meselê binêrê. Yanî nebêje a bo çi vilo bû vilo bû vilo bû. Yanî nebêje xirabtir ya baştir ya evan e. Hemêşe aliyê pozîtîvî bigire ber çav bêje zor spas ku belayekî mezintir bi serê min nehat. Ev yek. Xala duyê dibêjin di fikra xelkê de jî bin. Yanî tenê xwe nefikirin be xatira kesê din harikariya van bikin yanî hevaltî herga bêjin em bi hev re ne çawa harikarî bikim yanî ji xwişk û birayê xwe re bêjim yanî tersîvanên ku ego ne tenê bo xwe ne egoîst in bêjin egoîst ez û ez tu birsî û ez jî xwedanê keriyê bes yanî Vê yekê jî dezî bedin harîkarî derbin bidin egoîst nebin ev xala duyê ye. Xala sêyê bêjin pir sosyal in ev ê ku bixwazin şans ji va re bext û yar be çima yanî dibêjin peywendiyê van zor in derdora nasken dost heval ehbab çawiş ne ehbab çawiş tiştekî ne yanî gelek derdorê van hene xelkê nas dikin. Wextê mirov xelkê nas bike di rêya xelkê de gelek derfet, firsetên kar, rabû, rûniştin, naskirin yanî zêde dibe. Bes sosyalbûn, xelk naskirin, alîkarîdan, pozîtîvbûn dibîte basî bilî de ku derfet û şans û bextê mirov zêdetir be bo pir kar e ji bo ku xelkê nas dike. Peyvendî, ilişkî û komunîkasyon heye. Xala çarê Psîkolog dibêjin bi xwe bin, durû nebin, miz nedin, yax çekmen yanî ha ne malî yanî bi xwe bin, durû nebin. Wextê mirov ku semîmî be gel xwe rast be, durist be, durû nebe, baweriya xelkê bi mirov tê. Wextê baweriya xelkê bi te hat yanî çi? Yanî îmkanê te yê şans zêde ye, milyardêrek xwediyê hizbekê siyasî yê Kurd û Kurdistanî kêm kes nenasiyê Her tişt bi xwe bi talanî biriyê yê te nas bike û yê kişe parekî bide te yê bijara vê fîlmê çêke yan vê îzga televîzyonê danê an niza va tişt mişta bike. Bes çi? Çar xal. Çar xal. Yek. Lê guher be yanî fleksîbl esnek ve ku dibêjin du di fikra xelkê jî re be tenê xelke fikra xwe de nebe sê pir sosyal û civakî û here na xelkê û germ û nerm û vere bi here û çar bi xwe be rast be durist be dirûy nebe ku qirnazî nebe fêlek û firtifêl û dirû rûyek were û rûyek were û û miz nede. Ew çarxal bi ve hûnandine niho ez ê ji ve re bixûnim. Ez ê nizanim şe'ra me'ra çi ye lê beriya her tiştê qumek ji çaya bê şekira pûng û ne'nayê. Vê hefteyê çi bas e? Bext û tale û şansa çi dibêjin yên bispor yan gotinên pêşiyên dûr, gotinên dapîr û kala vilo dikişînin bala. Derheqa şans û bexta usa gotine vî wexta. Gava hat tale û bext, miriya radike ser text. Bextê direvîn nêne, gotinên valat reşîne. Bextê min di her tiştê de reş, lê spî gava dibe zebeş. Gava ku hat bextê reş, mirov dikeve nexweş. Ne şaşiya min û te ya, bextê Roma reş tune ye. Ku şaşî go merheba. Ku şansî go merheba pisîka te dike sema, digire rev û nêçîrê, derdixe mişkil bin bîrê. Derheqa bext û şansa profesor çawa diden dersa? Ew dike qala çar xala, çawa tu dibî xweşhala? A ê kê peyvîn, dema tê rûdaw qewmîn. Ser hemda xwe bên fireh, nehê neçe nefire, bêje belku xirabtir hat ba serê min bêtir. Spas çox şukir wilo ye, ne zêde şilo pilo ye. Tiştê qewmê êdî çû, ne bezeqe ne de dû, xala duyê. Pispor wisa sêlê dikin sor, mirovê xwe şans û bext tenê nerûne ser text. Dikeve fikr û bîra, ji bîra neke feqîra. Dixwaze barê civakê tev xelkê bi hev re rekê. Bi germî heşkarê kom dike bi hev re bike dom. Ne xwexwaz û ego ye, her tişt tenê bo xwe ye. Dide parve dike hebûnê. Vê jê hez kin lewma hûnê. Xala sêyê sosyal e, tu ca derdor ne vala. Nas dike kom civata, her gav li çûn û hata. Bi xatira peyvendiya bi dost û ehbab ilîşkiya çêdibin derfet û kar, hem jî zêde heval yar. Here bilez ji bo pêş, here bilez ji bo pêş, li benda te ye hingiv mêş. Xala çarê tu bi xwe be, ne direwker, rastgo be, gel xwe semîmî û dirust, ne şaşmaş û sist û pist. Ne dirûtî bide miz, ne dirûtî bide miz, ewqas ku bihelînin biz. Hingî vê li te bikem bavar, te şans û bext her gaw her. Me kir qala şans û bext, ez ê herim nema wext. Belê rêdiguderên radyoya ciyar niha ne hemû carê radyoya serbixwe ya hindik lê rindik Programa îro jî me ji ve re pêşkêş kir, behsê şans û bext û talih bû. Xwedê şans û behs û talih bin hûn jî li ve bibarîne. Spas ku we guhdarî û temaşa me kir.